بینەرانی بەڕێز، جارێکی تریش سڵاوتان لێبێ لە کۆنفرانسی تایبەت بە جێنۆسایدی کوردانی فەیلی لەگەڵتان. دیداری ئەمجارەمان لەگەڵ زۆر بەڕێز دکتۆر عەبدولحوسێن شەعبان، ئەکادیمی و بیرمەندێکی عەرەبی عێراقیە. دكتور عبد الحسين، أهلا وسهلا بك في هذا اللقاء السريع مع تلفزيون كردستان 24، فأهلا وسهلا بكم وشكرا على إتاحة. Spas ji bo we ku we ev derfet da me ji bo vê hevpeyvînê. Doktor Ebdulhusên, tu dizanî ku cînosayda ku çêbû di demên 100 salê borî de li Iraqê dijî gelê Kurd, lê taybet di serdema rejîma Saddam Husên de, ji bo çi? Pirs ew e, ji bo çi ew cînosayd dest pê kir li gel Kurdên Feylî, bi taybetî beriya ew enfalên dijî û kîmyabarana dijî gelê Kurd? Ji ber çi bi enfala cînosayda Kurdên Feylî dest pê kir li Iraqê? Ji ber çi? Destpêkê ez dixwazim ku amaje bikim ku pirsgirêka Kurdên Feylî destpêka dewleta Iraqê di sala 1921 de dest pê kir. Dema ku Emîr Feysel bû melikê Iraqê di sala 1921 de, ew yasaya cinsiyê ku hat danîn hejmar 42 beriya destûra Iraqê. Di vê yasayê de wek mayînekî hat danîn ku şahada cinsiyê hat xwestin û piştre jî ew cinsiye ji bo du derece, du pileyan hat ku yên ji alîgiriya Osmanî bûn, heta ku ne Kurd ba ne Ereb ba jî ew dibû ji alîgiriya Elîf, yanî Iraqiye di bingeh de. Yên din ku li dewleta Iraqê jiyan dikirin û welatiyên Iraqê jî bûn û beşek bûn ji dewleta Iraqê, çi Kurd bana yan jî Feylî bana, yanî Kurdên Feylî bana yan jî Kurd bi awayekî giştî yan jî Ereb, wê demê ne Iraqî hatin hejmartin, lê mafê cinsiyê heye. Ji wê yekê ew dijayetî yan jî necatperestî dest pê kir li wê de ku rengeke bilind di dewleta Iraqê de girt. Ya yasaya duwem jî di 1960yan de piştî hatina ew rejîmê hin rênima û tiştên tund hat danîn ji bo wergirtina cinsiyê ku ew jî divê wezîrê navxwe li ser qebûl bike. Bi wê yekê ku ew cinsî digiye girêdayî emnê giştiyê û ewlehiya netewî û siyasetê derveyî çarçoveya yasayî de. Bi vê yekê jî helmeteke dijî Kurdên Feylî, wek min got di muhadara xwe de jî, panela xwe de min amaje kir 63yan de 30 laperin jî ku navnîşana wê ew Kurdên Feylî hemwelatîbûn û ew cinsiya ji wan hatî wergirtin. Di vê bi vê wateyê hejmarek Kurdên Feylî hatin derxistin, derkirin. Piştî wê jî di sala 69an de nêzîkî 70 Kurdên Feylî hatin koçberkirin, derkirin. Wê yekê piştî wê jî ku dewleta Iraqî bi rêbertiya Ehmed Hesen Bekir, lê wê yekê jî piştî wê jî berdewam kir ew siyaseta li dijî Kurdan, Kurdên Feylî heta roja 7 Gulana 1980 de li gorî vê biryarê bi dehan hezar Kurdên Feylî hatin koçberkirin, hatin derkirin. Hin ciwanên wan jî hatin dest girtin û jin û pîrên wan hatin derkirin. Hin ji wan ciwanan jî heta niha çarenivîsa wan nediyar e. Bêguman rêveberiya herêmê bi bi rêvebertiya sereke ya Serok Mesûd Barzanî ku ev mutemer ev kongir girt ser xwe ya din jî Serokê Herêmê Nêçîrvan Barzanî her wiha Serokwezîrê Herêma Kurdistanê Berêz Mesrûr Barzanî jî ku amade bûn di vê kongirê de li vir hazir bûn. Ev yek jî ku girîngiyeke zêdetir dide vê kongirê ne ne niha de di pêşerojê de jî bandora xwe dibe. Ev jî nameyek e ji bo hikûmeta Îtîhadî ya Federalî ku pirsgirêka Kurdên Feylî pêwîstî bi çareseriyê ye, ji rakirina wan biryarên li dijî Kurdên Feyliyan serdemên borî de, her wiha qerebûkirina wan jî bi cîanîna dadweriya veguhestî, Ewa ku min behs kir jî ew dadweriya veguhestin pênc tiştên sereke jê re pêwîst in ku ew jî rastî divê em bizanibin çawa çêbû, ji ber çi bû ya din jî kî berpirs e ji bo ku em bizanibin berpirsayetî ser kê dikeve ya siyem ziyan çend in nav in, cade ne, dibistan in, nexweşxane ne li ser navên qurbaniyan ku ew ên ku xuya ne hunermend in yên her wiha yê din jî qerebûkirina ya madî û manewî ji bo beşeke ji Ew ên ku ziyan dîtine ji wan biryaran. Her wiha ji bo ku ev yek dubare nebe jî Berêz Serok Mesûd Barzanî Mesûd Barzanî behsa vê yekê jî kir û behsa tiştekî giring kir ku bi awayekî zelal ku dijî rewşenbîriya Necatperestiyê dijî rûbirûbûnê, dijî tundiyê ye. Ban kir ku divê em ji bo ku em ji bîr nekin divê ku ev doz zindî be di di mêjê hemî Kurda bi giştî û Kurdên Feylî bi awayekî taybet û ew ên hemê piştgiriya Kurdên Feylî kirin. Ez ê tiştek dijî bêjim ji te re. Kesê yekemê ku name ji bo Kurd Valentine nivîsî Emîdarê Giştî ya Netewên Yekgirtî bi navê Koçberên Iraqî û di pirtûka min jî de heye ku 2001 de hat belavkirin. Min behsa Kurdên Feylî tê de kir û ew icraatên hikûmeta Iraqî dijî wê Ji bo yasayê navdewletî ku bi latînî bi wateya binemayên niyeta paqij ku ew jî di yasayê navdewletî de ku bi zimanê latînî ev jî ev yek jî dema wê ye ku divê bê çareserkirin. Belê rêveberiya herêmê Bi vê yekê bi cî anî û ev kongir pêk anî. Doktor Ebdulhisên ez ji te bipirsim jî ku tu naskiriye ji piştevaniya te ji bo gelê Kurd spas ji bo vê yekê jî. Pirsa wê a din ew e ku tu zane ku ji aliyê yasayî her desthilatek piştî wê desthilatê bê ew werîsê rewa ye ji bo wê. Lê heta niha desthilata Iraqî û yên din jî heta niha Îtîrafê bi cînosayda Kurdan nakin û lêborînê jî naxwazin ji bo gelê Kurd. Ew çi bikin yanî? Ez ji te re bêjim ku di gelek doseyan de ku heta niha yekalî nekiriye di 20 salên borî de sedemên gelek ku teror belav bû, çek belav bûn dijî dewletê, Gendaliya îdarî û darayî, hin hêzên nû derketin. Gelek cîhan jî ku destûr destûrê bi xwe de jî hin babet hene ku bê ser seknandin. Divê ev yek bên yekalîkirin digel rêveberiya Herêma Kurdistanê bi hikûmeta federalî re. Ji nav wan de jî Kurdên Feylî ye ku divê bê bi awayekî taybet bê çareserkirin ku bandora wê jî li ser wê yekê ye ku min di panelê de jî behs kir ku di wexta serkirdatiya. Şoreşa berê li dijî jinên feylî ku ji wan hat xwestin ku zilamê xwe berdin ku ew ên ku zilamê xwe berdide 2500 dînarê wî wextî didan wan ku eger sivîl ba û eger ça eger serbaz ba 4000 bû. Ew necatperestî bû. Ew belavkirina xêzanê û jevxistina wê bingeha wê ev yek divê ku 10,000 berdan çêbû diwa piştî ew biryara Encûmena Şoreşê di sala 1981 de. Dibe ku hin bi neçarî malbat çêbûyî ku ji bo bireviyan jî piştî wê dejmêrê xwe berdeyan jî ev ev bû mesatek bû rastî min her wiha li Şamê jî min alîkariya wan kir me komeleyek li wê de jî ava kir me ba sîstemek bo wê danî plan bo wê danî aliyê yasayî jî me jêr danî ku çawa em bi civaka navdewletî re biaxivin sê sê xal bûn ku ew jî xala yekê Kurd bûn. Kurdê Feylî bi awayekî taybet divê ku doza wan li hemû derê bê behskirin ya din jî piştgirî ya erebî û ya herêmî ku wextê erebek behsa Kurda dike bilî behsa doza xwe ez ereb im û ez şanaziyê jî dikim lê ez ez gel mafê Kurd im di dîrokê de û heta niha çarnevîsa xwe de jî dîrokê de ne niha berê dijî ya siyan jî ew e ku ya navdewletî ya yasayî di bilgel Netewên Yekgirtî, rêxistinên mafê mirovan, dezgehên civaka sivîl, Yekîtiya Ewropayê bi vê yekê jî ku doz zindî bimîne û berdewam be û aliyê mirovî ku bê eşkerekirin. Doktor Ebdulhusên Şaban rewşenbîr û ronakbîrê Ereb spas ji bo we ku vê derfet we da me gel Televizyona Kurdistan 24 win naskirîne bi hevaltiya we ji bo gelê Kurd spas ji bo we. Bînerانی بەڕێز ئەم دیدارەشمان لەگەڵ زۆر بەڕێز دکتۆر عەبدولحسێن شەعبان ئەکادیمی و بیرمەندی عەرەبی عێراق لێرەدا کۆتایی دێ تا دیدارێکی تر شاد و بەختەوەر.